Eva sorek tamam bî, sorakî ji bûy serokotî. Me li Mexmûrê dest pê kiriye. Em rêbertiya xwe, daxwaziya rêbertiya xwe dikî gireşa wî bê kirin. Ne ji bûy çixara xwe, ne ji bûy menfîetê xwe. Ne ji bo menfîetê malbata xwe, ji bo gelê Kurd, bo gelê cîhanê, cîhanê hemî, ji bo bindesta, ji bo kûla, kûledara, feqîra, belengaza, jar û belengazê mayî li bin destê dinyayê de, bin destê zilm û zordara de. Ji bo heqerê serokotî ev rê daye pêşiya xwe. Ne ji bo çixora xwe menfîetê xwe ew dî bikitin. Tu menfîetê xwe re ev tebê nedaye pêşiya xwe. Ji bo gel ez şexskê tenê bikim hevskê de ez her tecrîtê ser giran bikim eva zilimî, zorî, neheqî lê kirîne. Ve 25 sal e, 6 sal e yê bin zilmî, zoriya bin destê wan de. Ne malbat, ne boqat, ne heyet, ne sipîtî. Eva sê sala yî nêzîkî çarê dibitin. Însan ti tiştî jî nizane. Em jî li bi derê Mexmûrê eşo jî nizanî. Em pirsiyarê ji dewletên dinyayê ji Kurdo dikî, Îndî dikî bê em jî ti tiştî jî nizanî. Yê destê wan de yê gîro bide. Hema her dêt gîro bide be. Jiyana her kesî ta bizange. Ne ya hema Kurdo tenê. Feqîrê nê fonde. Jar û belengazê nê fonde. În gund û bajara de yê li hemî dera de jiyana wan ta bizandî. Bes zilmî zoriyê dikit em ne qebîl dikî, em ne teslîm dibî, em ne rêga serokatiya xwe dizibirî. Em jî nû bî dibîjin belgînî milet ji serokotî vebe. Em jî nû vebî. Em her pî ve girêdoyî ne. Heta em bimirî em ê pî ve girêdoyî bî. Çim got em ji tinebûnê onî hebûnê. Em ji qebristanê tarî on derê xistî onî rehnohî. Em nikarî ji dest bikî. Em ji dest nû vekî. Em ê her pî re bî. Em ê her paş pişto bivebî. Em ê her dûrî bibî. Hûn neyînû ku Xwedê nekirî xwîn jî bê em ê dinyayekî gûlo xwînî. Dinya hemiyê ser serokotî robî ser piyo, dê hîç robin ser piyo. Ew qesê nezonî ji dê zono bin dê robin ser piyo. Çi serokotî xwestiye? Gotiye me zimanê zikmokî dibê. Me nasnama xwe û zarokên xwe dibê. Eva saleke em ê çalakî li hire me dayê xistiye me ew dê kiriye. Çalakî her şev, her şev, her şev. Ve 71 dewre ez ê tî de. 71 dewre ez ê tî de. Serokotî digot ez oliyê jinê de ozode dibim. Oliyê zinê de notowe xwe de nivîsîbî gotibin tiştek pey onî me dest pê kiribî min temam nekir yonî gaz hoti girtin. Biya jin piranî xwe bidit wek kor se bikevitin. Çim got nihoge se ew do jinê ye. Bê em ozod bibî. Hegî jin ozod bî zalomî jî dê ozod bitin. Lozim e xwe bidin kor dest re bikevin. Belê ez his kir gelek jin pironî jin bikevitî ji zalomo. Meşûr jî ez his kir pitir jin bî. Te zonî? Çûyîna toplantî ve ez his kir çêtir jin pitir bêtî. Ez û çimku jin hî bindest in, hî bindest in. Ozot nebîne. Ez ê tî de heta pênc deqîqe hindik e jin tî. Ez bikore nexweşiyên min hene. Ez ê tevilî solakî ve solakî dernokeve. Eva solakî ez ê tî de ha. Ev heyva heya sol vegirê ye. Temîzî. Ez ê tî de erd dernokeve. Bila her kes wê bizane. Min rojgê ji xwe nevedaye, ez xwe novedimî. Ez ê êm keyfkê xweş, dilgê xweş ez ê nêzîkotî. Li çalakî kim. Girêdana min mijara min serokatî ye. Cûr be cûr çi bikeve ser milê me em ê kî. Piştî her çendê jin jin tên, zalim tên, ew dî tên. Me stirhûn diguhtin serokatî ew dî neke em çalakî nasekinînî. Bûy serokatî em ê hemî tiştî kî. Çim got serokê me, ma serokê ti derdî navê me yê xwendî. Bêjin em bi 126 dewlet bêje mafê insan heqdarî diparêzî, konî parastin. Ti parastin nekiriye. Ka mafê serokatî? Mafê serokatî heye. Heye ser girişê wê bê kirin. Ew qot biçe, heyat biçe, malbat biçe, CPT biçe. Evana hemî tişt tavizandîne. Çi însanê li dergê hatiye girtin mafê wî ne perçiqandîne, vana yekî neqil perçiqandiye. Milet ne ser singê me ev tiştê dikin. Ser bedena me dikin. Ne ser serokatî tune, ser me hemiyo dikin. Qet ser guhê xwe re tu bîje. Wey heşkê bîje ez bi însana fatisînim. Ez ne Xuda wo nakorî bifatisînim. Em ê ser piyo. Ez dayikek yo şehîdo ne, yo şervano ne, yo goziyo ne. Heta demano qiyametê ew serokatî bê wê deş riyo serokatî nû dibire. Gele însanî di biqom perde ji weyî. Ez bonî hemî jinê dewletê dikim. Aye hemî cîhanê dikim. Bila hemî tevilî çalakiya Baraşê Selahatê bibitin. Ne bila ser guhê xwe re bavêjin. Her roj hegih û bidihin ên kuştin. Yê jinê jî kujen, yê zalamo kujen, yê zorogo kujen, yê ewdiyo kujen. Vê a lazim e em hemî jin destê xwe bavîn bidîn yê ku du. Çi bikeve ser milê min ez hozir û amade gîr toqet û xwe. Ez ê kem tin. Em çalakî xwe ji navbadî her her heta gîrava Îmralî ez silamê germ serokatî re rê dikim û ji heps û zindana re rê dikim, ji serê çiya re rê dikim. Ez bejna xwe li ba wan û xwîna şehîda jî ditewînim, ez hemîşka hemêz dikim. Serkeftin, serkeftin. Bijî serokatî bi miletê xwe ne.